Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê dost û hevala bi hikayekî, bi meselekî, bi heqîqetekî dîsa bi hemberê we ne. Dîsa ez ê we re meselekî bêjim, hûn jî guhdar bin, Xwedê we jî me jî bide îstîfadekirin. Dibêje zemanekî mêrikek du kurê wî hebûne. Mêrik wefat kiriye. Dema mêrik wefat kiriye, rabiye tabî her bira malê xwe na hev de veqetandine. Tabî bi edalet, bi dirustî, bi rastî malê xwe di parça. Birak zewicî bûye, zin zarê wî hebûne birayê mezin, birayê piçûk jî hê nezewicî bûye. Tabî birayê mezin gazî birayê piçûk gotî kiriye, gotiye bira were em ê hev ra zeviyê xwe rakin, em ê baxçeyê xwe rakin, em ê zexîra xwe rakin, êca bi wê zexîrê em ê hev nîvî kin, nîvî te nîvî min. Birayê gotiye belê bira, bira wisa be. Rabûne zeviyê xwe rakirine, mesela em bêjin 100 teneke genim hatiye yan jî 100 teneke ceh hatiye. Çi hatiye? Haniye nîvî daye birayê xwe, nîvî xwe re daye. Birayê piçûk rojekî mal rasaye, ha ber rasan nav ciyê xwe xwe dirêj kiriye. Gotiye yaw gotiye birayê min zewiciye, jin zarê wî hene, zarê wî hûr in. Hema îşev ez ê torbekî mezin her şev bînim genim yan jî artıq ceh çi hebîye zexîra wan ez ê bivim bixime embara wî. Evî rabî ew torbe çûkîye birê xisî embara birayê xwe nê mezin ew ê zewicî. Birayê zewicî mala xwe ew jî raza ketiye nav cihê gotiye ya birayê min ê piçûk e ne zewicî ye yê bizewice elhemda zewicî me jin zarê me hene ez gê çima xwe dikim ez ê şevê torbe genim yan jî cih yan jî zexîra çi ez me bixme embara wî. Ew jî eynî sa birê xisiye embara wî Roj roja derbas biye rojekî hem birayê mezin hem birayê piçûk şev torbe dane pişta xwe her bixine embarê hev rastî hev hatine. Dema rastî hev hatine her bira hev rêniye gotiye subhanallah. Torbe xwe danîne hev digirtine û rûjne giriyane. Gotiye demekî ey bira em hev ra haqa sadiq in, em hev ra haqa baş in, em hev ra haqa durist in lema Xweda Teala bereket xistiye nav malê me. Lema isa zexîra me bol e, malê me bol e, rizqê me bol e. Gelê guhdaran, eva heqîqetek e. Îro bira hej birayê nake. Kur ap hej apê nake. Ap hej birazî nake. Yanî însaniyet navbeyna însana de nemaye. Bila bilxase em ê Misliman. Em Misliman hebûne bûne dijminê hev. Ê Xweda Teala çi dibêje? Înnemel mu'mîne îxwetun. Mu'min birayê hev in. Wekî em bira min gere birat wekî biratiyê wekî muhacir û ensar em hev bigirin. Wextê muhacir Mekkeyê hatine Medînê ensara malê xwe nîvî dane wan. Êca ev nav me de nemaye. Xiyanetî ba me ye, nebaşî ba me ye û xeybet û dedîqodî ba me ye. Em hev re xiyanetê dikin lema em muwefeq nabin. Ber wê gelê guhdara goyê xwe bine vê qisê rind xwe re tefekur bikin û biratîkê baş hev re bikin. Xwedê fitne û fîrarê tişta pîs qelbê me dexe, biratîkê saxlam bixe navbeyna me. Ez we hemî emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.